Kerem kite. Ez Mistefa Ebdulhemîd Sîno me, ji gundê Husê, li Emîriyê. Lek lek E, hevalê hevalê pkk hatin malê me. Sîleh li malê me hebîn, pênc qita sîleh ê min û qiçkê min birin, bes pere tişt tik nebirin. Zêr tişt tik nebirin. Ew ê li bîkê min nexistin. Ti şûr ne rind bi bîkê min re nekirin. Lowî min derket bi kil edeb û îhtîram lowî min birin makîne heta destê lowî min nekirin kelepçe. Ti şûr pîs bi lowî min re nekirin. Û ne ti şûr ne rind bi min re ne bi lowî min re û ne bi bîkê min re û ne lê xistin. Heta tiştî ketî bîka min got tiştî min rakin jûr tişt hevala tişt jê re rakirin jûr dîne ser sekretonê ser xizînê. Bes îttîhamat na hinek dibên em nizanin kî ne, dibên înî perê min birine, ti pere min nebirin û ne ti zêr min birin û ne ti tişt ji malê min xwarin. Va tiştî te teht dexit dikê, hewl didêne kar lê teht qûwê lê. Keskî nehat bira min ji hinika 20 înî vê şorna li ser li ser PKK kirine înî hana hana hatine malê min hana nehatin malê min. Hatin îştê hinika li min gotinê sîlah malê min da sîlah pênc qita sîlah ê min û quşkê me hene. Û qebdê re sirkî? Du du û yek jî qumbilê yedewiyê ê min e. Heva hevala got her kesek sîlahê xwe heye îştê em ber welatî xwe de mudafaa kin, min hewandine îştê ez ber welatî miletî kurd de mudafaa kim. Û tiştek wekî din ji malê te kêm bû? Tiştik kêm nebû û ne tiştik şikandin. Tu teedî li kesî kir Ne heval? ebeden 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 git kî we dibê bila virra wî jî a wî bê. Ne ameye heval. Em vê şorna li ser miletî xwe nakin. Tamam. Saet xweş. Te jî xweş.